Omer. Abdulezîz Salih pirtûka xwe ya Rojhilata Jêrîn ya Kevnar, Eşşerq el-Edne el-Qedîm de çi dibêje? Somer ji çiyayê Zegrosê hatine. Doktor Behnam Ebû Sûf dibêje Somer soberîn e. Neîm Ebû Fereh pirtûka Mealim Hedarata Alim Qedîm nîşaneyên şehristaniya şehristaniyên kevn de çi dibêje? Somerî û soberî cûdî ne. Dibêje somerî û soberî her du cûdî ne. Û amêra lêkolînvar in û pirtûka pirtûkê wan hene û taybetmend in. Samî Seîd Ehmed dibêje bajarina Somer hene belkî hinek ji wan carna bihîstibin weke bajarê Or. Weke Arîdo, ji xwe bajarê yekemîn li Somal hatiye avakirin Arîdo ye. Arîdo lê piçûçik bû destpêkayê. Piştre Orok û Sîpar û Larsa û Lagaşê dibêje ev bajar hemû sobarî ne. Navê wan sobarî ne. Û em zanin havê ji xwe em nêzîk bikin êleka me ya mezin eşîreka me ya navê ne Zêbarî ye na? Zêbarî. Tu ji kê Zêbarî tu sê em sobarî ne. Dibêje ew zêbarî Aşûrî jî hene, hingî hebin ha. Aşûrî jî hene. Yekî Aşûrî min re ştexilî, spasiya min kir got em we koka me yek a. Got koka me we yek a. Got em jî bêjine me jî qewmiyetçî yê. Bêjine me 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 Misir jî yanî me Aşûrê jî qewmiyetçî yê û Kurd jî qewmiyetçî yê hene. Û va jî êlacê barî Başûrê Kurdistanê gelek xwert a. Aşûrî ne jî û Kurd in jî. Û rast e koka me yek a. Ji ber ku min gotarek nivîsandibû, min girêdana neqaba Aşûrî ya. Û Kurda dabû xuyakirin. Spasiya min kir û min got arê hetan her cem li malê got em we rast heye kin. Got em zêbarî ne ew zêbarî sewbarî ne. Ji xwe lêkolîvanek hebû gelek camêrekî min niha zea bû mixabin par zea bû belkî we bîstê Seyîd Qumnî, Seyîd Qumnî Ehmed. Ewî ev gotina ha gotibû. Gotibû navê va bajara hemû sewbarî ne. Û û bajarê Or bê kê ava kiriya? Wezîr nîşan jî dike ku bi bavkê Kurdayê Kaşî bajarê Or ava kirine û navê navê wa Sobarî ye. Yanî nîşan e ku Kaşî û Sobarî yek bûn, zimanê wa yek bû. Navê wa Sobarî ye û bajarê Or kê ava kiriye? Kaşî ye. Û dibêje bavkê Kurda. Dibêje Kaşî nezê me dewleta wan a jî hêza wa jî hergir wer nafê. Niha mebesta min nika dîrokê ser wer nafê. Dîrok pirtûk têrê nakin. Min xwe pirtûk ser çêkiriye ser dîroka kurdî. Ez hatime hinek aliyê balkêş ji vê dîroka kurdî ji we re diyar dikim. Dibêje bajarê Or bavkê Kurdayê Kaşî ew bajar ava kiriye. Û Samuel heye, Samuel Kromer pirtûka wî bêjin de Tepên Somer yan Elwah Somer çi dibêje? Cûdiyan Somer ava kiriye. Tecî Somer navê bajarekî bû. Navê Someriyê ji wî bajarê Somer hat. Bi kê ew bajar ava kiriye? Bi Cûdiyê ava kiriye. Bi çawa Cûdiyê ava kiriye? Niha ê xuya kirin di babetê Cûdiya de jî. Û Cûdî kî ne? Em tev zanin. Cûdî cihê Cûdî û bavkê me Gotî ne, Kuyîtî ne, Kotî ne, bavkê me Kurdan e. Divê bajarê Somer yê ku navê Someriya jê hatî Cûdiya ava kiriye. Samuel Kromer yekî gelek navdar e. Ev qonaxa Somer niha me me dubara buara yanî bê hemdî me navê Cûdiya hat ji ber ku xwe vegirêdayî na. Cûdî kî na? Cûdî me got ew ê ku çandinî dikirin û sewalvanî dikirin û niçîrvanî dikirin ser çiyayê Kurdistanê, çiyayê Zegrosê, çiyayê Torosê ew in Kotîna yan Gotîna yan Cûdîna vêca wate ji navê we hatiye ser di veguhastina nivîsandinê de di pirtûka de li belga de Her miletekî niha hineka kiriye gotî, hineka kiriye kotî, niha birayê me yê misilman kirine codî, hem her hem her ew nana. Ji çi hatiye? Ji dera bilind hatiye. Û ji neyîna min ji navê rojê hatiye, ji xorê hatiye. Xwe eh bê ka jê hatiye ev yeka diye me besa me ev naya lê ev koytî, ev gotî, ev şehristaniya ku pêl rabûn 8000 sal beriya zayînê ser çiya bûn. Ser çiya bûn, sebalvanî dikir. Nûka jî yê ku gundên weke Tilçermo ava kirin, weke Zerzê, weke Çayonok ew cûdî ne ji çiya peya bûn hatin gund ava kirin. Şehristaniya gundîtiyê vêca ewa berferehî pê re pêk anî. Efran.